روسیا، ایران و کوریا باکوور پیامên tund ji Kongresê wergirtin. These three regimes ev sê rejîme li parçên cudayên cîhanê gefên xurtin bi ser berjewendiyên Amerîka û aramiya welatên cîran têk didin. û li demê ku ev qanûna dê sizayên tund yên aborî diplomatîk danêtin, ew dîsan peyameke ji Serok Trump ra. Endamekê navdarê karûbarên derveyên civata nûneran got, desthelata Kongresê bo çavdîrîkirinê pêtivî ye. Eger Serok Trump dixwaze bi golfê bilîzeyan tişkî din bi dostê xwe Putin re bike, ew dikare bihêle Kongres dervî vî tiştî be ji ber ku em ê sizeyan bidin Putin. Hevdemê lêkolînên Kongresê sebaret iddiayên peywendiya kampêna Trump digel Rûsya, tevgereka dû partî di Kongresê de dest pê kiriye ji bo vebirkirina desthelata hilanîna sizayan. ev tengaveke mezin e li ser Serok Trumpê ji ber ku ne serokek jî dixwaze ew desteyên daravî ji destê xwe bibe ji bo rakirina sizeyan. Li destpêkê Koşkaspî xwe radigirt, berî ku vê heftiyê piştevaniyê li sizayan biketin. Rêveberî piştgireweyekê dike ku fişarê li ser Rûsya danin, bi taybet da ku van sezayan bicîbînin. Gelo bihayên çavdîkirinê ya Kongresê çiya, balyozê berê Amerîka li Ukrayn dibêjitin ji destdana nermiya diplomasiya Amerîkiya. Dema siza dibin parça ji yasayê û jineyên cudakirin dibe û serkeftinê kêmtir bi dest bêxe ji bo guherîna rewişta Rûsya bi taybet egel serbingeha fermana serokatiyê be. Ew ji destdan bijarên bi zehmet dadinê pêş Serok Trump. Vêtûkirin dê bihayekê xwe beyayekî û berî her tiştî divê weke parçeke meselê lê bihêt nêrîn û zêdetir jî ji amajepêdanê ku rastiyê da tiştekî nelayek keftiye di navbera kampêna Trump û piştevaniya Rûsan ya hilbijartinên 2016 da. û ya divê ew girîman heye ku vêt û bihê serrastkirin. Çend rojan berî destpêkirina bêhinvedana tebaxê endamên Kongresê lezê dikin wê qanûnê pesend bikin û piştrast bin, serok jî wê imza bike.